bi taybetî bombardımanên ku li wê derê têne kirin jiyana kesên sivîl dikine metirsiye û karasateka mezin bi ser wan datînin. Operasyonên leşkerî ku sivîlan armanc digirin binpêkirina yasayên navdewletî ne. Berdewamkirina şer tenê zêdetir dibe wateya berdewamiya êşayan. Em bang li hemû aliyan dikin ku aştiyê weke prensîp qebûl bikin û ser wayê bimeşin. Rêyên çareseriyê hilbijerin. Em şer û pevçûn û tundutûjî ne tirêye, ne çareseriye. Em bi salan vê yekê dibêjin. Ji hemû kes sîra dide wendakirin ev pêvajo. Ji ber wê jî di demekê de ku çareserî tê axaftin û diyalog li holê ye di vê rewşê de divê hemû kes ji desthilatê heta opozisyonê ji opozisyona civakî heta opozisyona siyasî hemû welatiyên Tirkiye bi berpirsyariyeke ciddî re rûbirû ye. Bi awayekî û bi baldariyeke zêde û bi awayekî vekirî û şeffaf hemû geşedan em bu were hemû geşedanan bu were parve dikin. Ji bilî vê yekê hemû daxuyanî û şirove an jî ew gotinê ku li ser navê me li ser Dem Partiyê têne gotin û nirxandin eleqeya wan bi partiya me van nîne em berpirsyariya wê nagirin. Em salan et van rêyan re derbas dibin lê mixabin can ji destan berdewam min lê em dikarin rêlber bigirin. Em dikarin vayê berova jî bikin. Ji bo vekirina rêyeke nû pêkan e em weke Dem Partî dîsa banga xwe dikin. Werin em bi hemû bi hev re vê rêyê vekin. Ew bi kesên ku bi salan e tune têne hesibandin û têne înkarkirin û weke pirskirêkeke emnî tê temaşekirin ev pirskirêka Kurd bi vî awayî tê pênasekirin lê pirskirêkeke mirovahiyê li hember me heye. Di rojên Davî de bû rojeva serekî mijara herî girîng a Tirkiye. Ew pirskirêka ku te tune dihesibînî û bi polîtîkayên emnî nêzik dibî we careka din dît ku bi vî awayî nayê çareserkirin. Niha çend rojin dîsa tê axaftin bi taybetî jî piştî daxuyaniyên me ên vê dawiyê. Tu dibêjî qey me cara yekem ev tişt gotine. Tu dibêjî qey piştî yekê cotmehê Dem Partiyê û dildarên Dem Partiyê cara yekem vê tiştî dikine rojev. Dibêjin çima Öcalan? Çima Birêz Öcalan? Ji ber ku temenê xwe ji bo çareserkirina pirskirêka Kurd bi rêyên demokratîk terxan kir. 25 salin di girtîgeheka giravê de girtiye. 45 mehin tecrîteke giran li ser wî heye. Yani mutlak bir iletişimsizlikte tutuluyor. Pêwendiyeke wî her awayî hatiye qutkirin bi derva. Bi milyonan kes wî weke vîna xwe, îradeya xwe qebûl dikin. Em behsa rêberekî dikin ku bi milyonan kes wî weke îradeya xwe qebûl dikin. Li aliyê din jî ev piştgirî tenê ne bi Tirkiye ra sînordar e. Yani piştgiriyeke ku sînorê Tirkiye derbas kiriye heye, li herêmê heye. Muxatabê serekî di pirskirêka Kurd de ew e û ji bo pirskirêkên mezin ên vî welatî û ji bo aştiya rojhilata navîn jî dê bibe çareserkirina pirskirêkên rojhilata navîn jî bibe aktorekî serekî û ew qas girîng. Ji ber ku tecrît li ser wî heye ev pirskirêkên mezin her roj mezintir dibin, girantir dibin. Ji ber ku em behsa mirovekî dikin ku fikrê wî, nêrînên wî yên baş bo çareserkirina pirskirêkan, projeyên wî hene. Em behsa vî şexsî dikin. Tirkiye di rojên zehmeta ev giringiya dît. Dîtin ku dema ku şer nebû, çi sûda wê hebû.
ji bo egereka biçûk ya aştiye yani ya anjî mezinkirina hêviyeka biçûk a aştiye me dît ku dê ji bo siberoja me çi qasa girîng be me bi hev re dît. Ji ber wê jî yıllardan beri ji salên nodî û vir ve Birêz Öcalan ku salên nêdî û vir da li pey aştiyeka mayînde û rast e û rola wî ya ku di çareserkirina pirsgirêka Kurda bilîze berpirsyariya ku dike werbigire û rola wî di warê jiyanî da girîng e. Em vê yekê piştî destdana wan ku cara yekem em nayne ziman. Em nedvan niqaşan dawiyê da ev tişta ketiya rojevaya me. Hûn rojnamevan baş dizanin. Hûn ji qadê dizanin, hûn ji daxuyaniyên me dizanin, hûn ji parlamentoyê li ji kolanê û çalakiyên me hûn dişopînin, hûn dizanin. Û dildarên dem partiyên ku li ser ekranan e. Hûn ji vê yekê dizanin. Hûn van tiştana ve di jiyana xwe da rasterast dîtin. Bu yollardan geçerken Dema birlikte geldik. em divan rêyan re bi hev re derbasbûn û gîştine vê qonaxê. Ew niqaşên ku piştî yekê cotmehê dest pê kirine an geşedanên dawiyê ev tişt nekirine rojeva me ye. Em careka din dixwazin vî tiştî bibêjin ew ji berê da di rojeva me de ye. Günlerdir kendisine çağrılar yapılıyor. Bi rojan e bang li wî dikin. Doğrudan muhatabı Sayın Öcalan. Muhatabê ve bangan rasterast Birêz Öcalan e. Takip edebiliyor. Ev bangana dişopîne xebera wî jê heye fikrên wî çi ye di vê warî da dê gelo bersiveka çawa bide van bangan. Di kîjan şert û mercan da bersivê bide. Nasıl sizler bilmiyorsanız Bersivên va pirsan eger hûn çawa nizanin yanıtlarını bilmiyor. em weke dem partî jî bersive van pirsan nizanin. Ji ber ku Çağrıların asıl muhatabı olan muhatabê rastaqîn daha önce de söyledim. ên va bangan dibin tecrîdê da ye. Ev paradoksek e. Bunu artık ortadan kaldırmak gerekiyor. Divê ev tişt êdî ji holê bê rakirin. Bu tartışmalara katılacak koşulların sağlanması gerekiyor. Divê ew şert û merc bên dabînkirin ku ew beşdarî van nîqaşan bibe. Nasıl bir yol alınabilir? Nasıl Eger nebe dê çawa divê mijarê da pêşketin çê bibe. her şey hazır Em hesab bikin ku hemû tişt amade ne. bir çözüm için. Ji bo çareserkirineke demokratîk muhatabê serekî nikare biaxife. Görüşme gerçekleştiremiyor. Te hevdîtinekê nikare bike Fikrimiz yok. derbarê şert û mercên wî da çi zanyariyeka me nîne. Mutlak bir iletişimsizlikte Dibin tecrîteka giran û ku peywendiya wî bi her awayî hatiye qutkirin bi divî awayî ye. Tiştekî wiha pêkan e. Ji ber wê jî hepinizin merak ettiği ew tiştek ku hûn hemî merak dikin görüşme sağlanmış. ez ji we re behs bikim. Hûn dikarin bibêjin ku hevdîtinek pêk hatiye em dikarin gelo bibêjin tecrît hatiye rakirin. Evet, Na. görüşme sağlanmış. Belê hevdîtinek hatiye kirin. Görüşen kişi Urfa Milletvekili. Kesên ku pêra hevdîtin kiriye parlamenterê me yê Rihayê Ömer Öcalan e û Biraziyê Abdullah Öcalan e. Bi mehane bi salan e parêzerên wî malbatên wî em serlêdanan dikin ji bo hevdîtinê. Lê İlk defa cara yekem piştî salan hevdîtinek tê kirin. sonrası Ömer Piştî vê hevdîtinê jî li ser hesabê medya civakî tiştek ku Ömer Öcalan parvekir. paylaşmak isterim. Ew zanyariye ku li wir parvekirî ez dixwazim careka din li vê derê parve bikim. Dibêje çi? Dibêje tecrîd berdewam dike. Eger şert û merc guncav bibin ez dikarim vê pêvajoyê ji zemîneke şer û tundûtûjiyê veguherînim zemîneke çareseriyê hiqûqê û siyasetê. û ew hêza minî teorîk û pratik heye. Ev peyama ku weke dûsê hevok xuya dike gelek wateyan di nav xwe da dihewîne. Ya yekem bi xwe tîne ziman ku dibêje tecrîd berdewam dike. İkincisi Ya duyem koşullar oluşursa dibêje ku eger şert û merc guncav bibin bên amadekirin ve siyasi em dikarin ji va pêvajoya şer û tundûtûjiyê derbasî pêvajoya hiqûq û siyasetê bibin. Ew hêza me heye.
İmralı amade, Brez Öcalan amade. Peki devlet hazır mı? Gelo devlet amade. Soruyoruz da. Em jive derê pirs dikin weke Dem Partiye siyaset jî amade ye, siyaseta demokratik jî amade ye, Brez Öcalan jî amade ye. Bu koşulları oluşturmaya, tecridi ortadan kaldırmaya, Kürt meselesinin de Ji bo dabînkirina van şertan, rakirina tecridan û hazır mı? gelo devlet amade ye ku zemîna çareserkirina pirsa Kurd bi awayekî demokratik amade bike. Ve Dor aya kê ye? destekleyenler Ew kesên ku vê bangê dikin û piştgiriya vê bangê dikin.